Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we bê, li ser temamê musulmana bê û temaşevanê me bê inşallah. Ji bernama Hedîsa Resûl aleyhissalatu vesselam careke dî em huzûra we ne û em sohbeta xwe didomînin. Îro em ê li ser wan insanê ku bi hev re ticaretê dikin û deynê xwe tu wext te nadin vê heq û hiqûqê ha neke inşallah me ser vê na bisekinin lewra vana îro di nav me de heqîqeten dibe sebebê problemê mezin ticareta musulmana gereka çawa bê vê xusûsê de hedîsê Resûlê Xweda aleyhi salatu vesselam bîra hevdu bînin ji ayetê Qur'anê Xudayê Teala estaizu billah di ayetekî kerîme de dibê suretê Beqara ayeta 215 de وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم Xuda dibê hûn bi navê xêrê yanî tiştê ku xêr hûn çi dikin dikin muheqeq Xudayê Teala Bi heqî wî tiştî xebera Xweda ji wî tiştî heye. Xwedayê Teala ji wê xêra we, ji wê qinciya we xeberdar e. Yanî hînga ku mirov qenciyekî bike, ne mumkun e ku ew qenciya mirov ji teref Xweda ve ne wê zanîn, ne wê dîtin û heqê wê na, ucreta wê nake, ne wê dan. Her hal û kar de hinga ku mirov qencî kir ji bo Xwedê gereke mirov bike û mirov bizanibê ku muheqeq Xwedayê Teala wê xêra mirov dîtiye û bi wê nake razî bûye hinga ku bi niyeta qenc mirov kiribê û muheqeq ew xêra mirov, ew qenciya mirov beredayî naçê. Ev tabî di her îşî de gereke ev ji mirov re bibê meleke gelî temaşewana. Yanî mirov çi kir gereke mirov zanibê ku bi vî şeklî ye. Gelek cara mirov dibê wala işte eşqenciyê carna xirabî dertê. Ewsa xeberekî xelet tê gotin. Weya mesela işte qenciya me nayê dîtin, qenciya me nayê fêhmkirin. Dibê ku ji teref insana ve Qîmetê wê newê zanîn, şukrê wê newê kirin, muqabilê wê newê dain, însan qîmetê wê nake nizanibin. Lê belê ji xwe eger ku qencî gerek ji xwe ji bo Xwedê bê, gava ku mirov niyeta niyata mirov di wê qenciyê de Xweda bê, razîbûna Xweda bê, gerek e ev derdê ha ji mirov re çênebê û mirov ji qenciyê xwe jî mirov poşmaniyê nekê, nebê wela min zanîba wisa ye min nedikir. Çunku Xuda pê dizane ayeta Qur'anê tesdîqa vê dike ve ma tef'alu min xeyrin fe innallahe bihi alîm. Hûn çi xêrî dikin bikin, hûn çi qenciyê dikin bikin, miheqeq Xudayê Teala bi wê nake zanê ew dibin zanebûna Xuda de ya tê qeydkirin. Ve ya qewmî ewful mikyale vel mîzane bil qisti ve la tebxesun nase eşyaehum. Xudayê Teala di ayeteke dî de dîsa suretê Hud ayeta 85 de îca dibê Ey qewmê min tabî evanakê bi devê pêxember tê pêxemberê Xweda tê ewkî kirin tiştekî ku we we kişand we ya tiştekî we pîva Li caran ya mirov ticaretê dike ya ew tişt bi metrê tê ewkê kirin miqtarê wê tê tesbît kirin mirov dipîvê we ya xwe te mirov çi dike wî tiştî dikişênê giraniya wê nakê tê tesbît kirin. Gava ku we çi kir ji vanakê bila bike yani hinga ku we ticaretekî kir Dixwaze bila ew îşê ku hûn dikin tiştekî ku tê pîvan bê weke qumaş, weke mesela em bêjin erdekî mirov difiroşê te dî mirov dipîvê we ya mesela van însanê ku îro di înşata de em bêjin çi dikin mîsalan fayansa çê dikin we ya sewaxê dikin we ya boyaxê dikin te dî li gor metreqar her hede va tiştê anê kewkî dikin. Dipîvin ka çi qedar mesela fayans ketiye de weya dipîvin ka çi qedar mesela em bêjin dîwar çêbûye û li wê goriyê li gor wê pîvanê çi dikin perê xwe hesêb dikin. Veya mesela tiştekî ku mirov bi kişandinê tesbîta wî nake dike mesela wekî ku mirov genim difiroşe weke mirov em bêjin sêva difiroşe weya mirov tiştê ku ew kî dikin tê kişandin ji wan akê bi gava we kîjan ji wan akê kir we bikin çi bikin Bi edalet bikin yanî kişandina wî tiştî bi edalet bikin neheqiyê nexinê de ez ji te bijim kêmayî û zêdayiyê nexinê de heq çi bê li wê goriyê bipîvin weya li wê goriyê bikişênin û heqê insana bi kêmayî nedine wa Xwedayê Teala dibêje. Heqê insana de kêmayiyê nekin. Em bêjin we tiştekî we pîva metrekek bê metrekeke nebêjin wela metreke ku 15 santê me çêkiriye ji te re weya min daye te weya ji te re bêjim 5 kîlo bê 5 kîlo yani hûn rabin bi navê 5 kîlo ya hûn 4 kîlo û 900 gramî jî bidin hûn heramî têxine nav te. Hakeza Di temamê îşê xwe de bi vî miqamî însanê misilman gerek xiyanetê neke. Pêxemberê Xweda dibê men ğeşşena feleyse minna. Kesê ku me bixapîne ne ji me yanî kesê însanê misilman bixapîne ne ji bi heqî ne misilman e, ne ji misilmana tê hesêbê. Îca ev tiştê ku mirov didê Di qelîta wî de hakeza gerek e ev tesbît bi rastî were kirin. Mesela tiştekî em bêjin dirabê zêrekî firoşê dibe wela 22 eyar e û tu eşte min bî 20 eyar bê çê nabe. Weya 19 eyar bê çê nabe. Weya 21 eyar bê çê nabe. Çi dibê gerek e bû şeklê were wekî kir. Gelek cara vanê ku îro em bêjin çi dikin mesela tizbiha difiroşin. Son di zamanê paşî de li ser înternetê weya di dikana de çi tê kirin? Tisbeh têne çêkirin, têne firotin. Weya mesela ev gustîl têne firotin. Misal ez dibêjim. Tilên meyzênê dibê wela işte işte qalîta wî nake hev qasa perê wî jî wê goriyê zêde dike. Em bêjin eyarê vî tisbehê hanêkê weya eyarê vî zîvê hanêkê em bêjin hew qasa ê li wê goriyê ê ku dikirê jî bi wê niyetê dikirê bi wî çavî lê dimeyzênê û dikirê û Halî de perê ku didê bi wî bi wî çavî didê. Yani weke ku em bêjin mesela 22 eyar bê bi 22 eyara ji xwe re li goriya xwe dikirê wî pereyî didê. Hinga ku kêmtirê vî tiştî bê ne di wê qelîte de bê ew mal ne weke ku tê gotin bi wî şeklî bê heram e. Gereke insanê musulman hifza xwe ji nake yani gereke zerarê nedê birayê xwe musulman. Bê heqî perî wî nake jê nastînê, wî nexapînê. Ev di her tiştî de, di cila de wisa ye, di şekala de wisa ye, di zîv û zêr de wisa ye, di ez te re bêjim di zada de wisa ye, di erda de wisa ye. Mirov çi ticaretê bike bila mirov bike, tiştekî gerek e em ji bîr nekin gelê misilmana. Ku emrê Xweda di wir de Heye, li gor emrê Xweda gerek were kirin. Tesbîtê Xweda çi ne? Di wê xusûsê de mêjin qural û qaîdê emrê Xweda çi ne? Xwedayê Teala ew ew ka sınırê wî tiştî çawa daniye? Sanê Müslüman gava ticareta xwe kir, dixwaze bila kes li balê nebe, dixwaze bila ew yê ku dikirê hiç nizanibe jî wî tiştî. Ticara jî fêm neke dahî, gerek ji Xweda bitirsî. Zanibe ku Xweda Wî dibînê, Xuda pê dizanê, Xuda wê hesabê wî jê bixwazê. Bi vê mantiqê gereke em hereket bikin. Nake lazimê xwe ku em bi sûnda hele ez te re bêjim bi darawa û bi ez te re bêjim bi zimandirêjiyê haşa em rabin insanekî welew ne musulman bê dahî mişteriyê me gereke em wîna nexapênin evana Îslam vî exlaqê hanêkê ji însanekî musulman re laîq nabînê, musulman gereke ne bi vî şeklî bê, ne ji birayê xwe yê musulman re ne ji kesekî re. Îcar ber wê nakê Xudayê Teala dibê wela tebxesun nase eşyaehum. Heqê însana kêm nedine wanakê. Heqê wî çi be wê nake bêşe. Ew malê tu difiroşê kêmayî wî çi ne, qusûrê wî çi ne, xirabûnê wî nake çi ne. Yanî heywanekê tu difiroşê nexweşî wî hene, tune ne vesaîre gerek were gotin. Tu xaniyekî difiroşê ji bo wî xanî çi kêmayî tê de hebe mirovê wela ev xaniyê min ew qasa yanî bi vî şekliya. Yani weya malekê difiroşî, tu dolabekê difiroşî, tu çi difiroşî bila bifiroşî. Soza ku te bû însanê re daye ew soz te bi Xwedê re daye. Yani Xwedayê Teala di wir de tu muxatabê Xwedayê aslında. Xwedayê Teala dibe hevdu nexapînin. Heqê birayê xwe Musulman bi kêmayî nediyê da. Însanê Musulman nake lazimê xwe ku ê muqabilî wî nake wî bidû sundê we ya ji te re bêjin vesaîre ew kî bike. Musulman gerek ji xwe ji ber xwe ve bi vî halî pê. Yani aslında em bi ku de İslamê bigirin Xwedayê Teala Terbiyekekî wisa xweşik daye me musulmana ku em xwe bi wa terbiya bigirin, em bi wê terbiyê xwe terbiye bikin, ev dînê hanekê di wextekî nêzîk de wê di nava alema kufrê de dahî wê cî bigire wê bela bibê. Ji xwe wê xweşiyê bidê me, wê huzûrê bidê me, ji xwe em ê bi hev re qenc bibin, em ê hez ji hevdû bikin pê û ji xeyrî wê nake wê dînê me jî bela bê. Lê hingî ku em xwe pê nagirin em jî pê bi hev dikevin û dibe sebebê ku em Dînê me jî di nav xelqê de ji te re bêjim cî nagirê û qîmetî wî nake namînê. Ev hemî ji bo çi ye? Bo xatirê çar quruşê zêde ku em wekî dikin em dibin kötü örnek weke ku tê gotin. Gerek em di va xusêhanekê de hey ji xwe hebin gelê musulmanan. Ayetê girî jî ez ê bixwînim. Estaizu billah. Weylun lil mutaffifin. Yani Xuda Teala dibêje çi? Ewan kesê mutaffif kî ne? Ewan kesê ku di pîvanê xwe de û di kişandinê xwe de yanî wa tiştê ku têne pîvan û ya wa tiştê ku em bêjin têne çi wan têne kişandin Xudayê Teala dibê wanê ku di vî îşê xwe de yanî di wê ticareta xwe de xiyanetê dikin. Mutaffif ew in. Ewanakê Ewê ku hîla dikin, bi rastî îşê xwe nakin, bi rastî ticareta xwe nakin, wey ji wan re bê, yaziq bê ji wan re, weye cehennem cihê wan kesa bê. Weye rezîl bibin ew kes mutaffifîn. Ewê ku di ticareta xwe de hîla dikin, bi kurtayî. Ewê ku di alişverişa xwe de hîla dikin. Yani carna hinga ku mirovê ne tefekur dikê, Te dî hingiya ku mirov hîla dike ji bo çi mirov hîla dike gelî misilmana? Li gor xwe mirov ji xwe re karê xwe tê de dibînê. Yanî tu dibê gava ez bi vî şeklî bikim çar quruşê zêde ez ê bistînim ez ê kar bikim. Weya hinga ez sûnd bi derawa sûnd bixwim ez ê vî însanê hanê ke çar quruş pere ez ê zêdetir jê bistînim wê ji min bawer bike. Weya hinga ez kêm bidimê de hewqas wê kar ji min re bên. Mesela em bêjin 250 gramê wî nake ez kêm bidim ew 250 gram ji min re dimênê. Weya ez te dibêjim nizam hewqa metre ez kêm bidimê de ew ji min re dimênê. Yani ez di wir de kar dikim. Ji xwe re mirov çi dike? Ji bo karekî biçûçik mirovî tiştê hanekê dike. Lê heya mirov jê tune ye ku di muqabilê wî karê biçûk de zerarekî mezin li mirov dibê. Ew karê dunyewî û menfaeta dunyewî erê belkî mirov destê xwe têxê. Lê mirov ji bîr dike ku di muqabilê wî nake de zerarekî wisa mezin tê serê mirov ku îmana mirov dikeve tehlûkê de, dînê mirov dikeve tehlûkê de, siyaneta mirov dikeve tehlûkê de ku mirov bidê ber hevdû însanê dîn jî wê qîma xwe pê newê ya di muqabilê vî piçikê kar de ev qa zerara mezin ez çawa qîma xwe pê bînim, ez çawa xwe bêxime vî halî de. Ama însan vê tefekkurê nake û daîma çavê wî li wê menfaeta dinyayê ye ji ber wî xasî va hîlê hanêkê dike. Îca Xwedayê Teala bi cehennem bi cihê wî kesî bê. Yani bikeve cehennemê de ew kes. Heyf bê li wî kesî. Her hal û karda yani bedduayeke her hal û karda ez te re bêjim tezîrekî mezin di vî îşê hanêkê de heye. Xwedayê Teala vê nakê dike. Ji bo kî? Ji bo wî kesî ku em bêjin hîla dike birayê xwe Müslüman dixapîne di ticareta xwe de. Ellezîne kîne mutaffifîn Ellezîne îze ktalu alen-nasi yestewfûn. Hinga ku tiştekî didine xelqê, difiroşine xelqê yanî weke ku lazim be wisa didin. Mesela em bêjin yek tê ba we dibê ka ji te re bêjim 5 kîlo şekir bide min. Hinga ku tu didiyê de Tu zêde bi ser re naberdê. Tu nabê ew heme bila 200 gramên zêde bin. Ne olur ne olmaz belkî em bêjin kêmayekekî tê de hebe xene gunhî nekeve stûyê de. Na 5 kîlo 5 kîlo hatî de. Heta ê îro insanê îro tu lê meyzên ser xurtîkê yaz kîlê 5 kîlo tu meyzênê heqê kartona wî heqê nizam çi jî daniya 4 kîlo nîv jî bi zor derdikeve 4 kîlo 750 gram derdikeve vesaire ji xwe ew ayrî. Îca wan kesê ku hingiya ku didin nabe ka bila biçekî me ser ê wî ve herê. Bila gunhî nekeve stoyê me de. Çilo bê wî şeklî didin. Ve îza kaluhum ew wezenuhum yuxsirun. Ama hingiya ji nekat kirin ser xwe re diberdin. Mesela kiriya 10 kîlo kiriya dibê min çi kiriya dibê min 9 kîlo kiriya. Tava 9 kîlo çêbû. Wî şeklî çi dike? Hîlêl ê qarşî xwe dike. Yani vî şeklê hanêkê dike Eca Xwedayê Teala dibê yani bi kurtayî çi dike hîla dike. Di alavêra xwe de di ticareta xwe de hîla dike. Ela yazunnu ulaike ennehum meb'ûthûn. Evê ku wisa dikin, evê ku va hîlê hanêkê dikin, ma hinga vê hîlê dikin, hinga vê heramiya hanêkê dikin, hinga vê xapandinê dikin. Ma nayê bîra wa ku wê werne şiyandin huzûra Xweda. Wê rojekê derkevine huzûra Xweda. Wê kêlîkê ev nayê bîra wa. Hinga ku ez va tişta dibêjim gelî temaşevana her insanê ku guhdariya vê ayeta hanêkê dike mesleka wî çi bê, îşê wî çi bê gerek et îşê xwe de xwe bêxê vê û kê ne ku ez dibêjim sadece ê ku şekir difiroşin weya ê ku genim difiroşin weya ê ku qumaş difiroşin. Yê ku îşê xelqê dikin, yê ku înşata de dişuxulin, yê ku li ber dikanê xelqê dişuxulin, yê ku cotê xelqê dikin, yê ku bi ereba xwe îşê xelqê dikin, yê ku ez te re bêjim bi hostatiya xwe îşê xelqê dikin. Werhasil ê ku mal difiroşina xelqê. Yani çi bê warê aqilê wa. Hemî weke hevdu ya. Tabi hûn nikare her behsa mesleka her kesekî bikê nayê bîra mirov. Ama kî dibê bila bibê. Çi dikê bila bikê. Hinga di wî îşê xwe de hîla bikê. Xudayê Teala ji war navê wan re dibê mutaffifîn. Ew mutaffif Weylun lil mutaffifîn. Xuda Teala dibê weyl ji wan kesa re bê. Ji wan kesa re yanî weyl halê em kurmancî dibê em ê weyl halê wa. Yani weyl navê newalekî cehennemê ye. Û gene di nav kurmancî de hinga ku em xeber demê weyl filan kes. Yani di meqamekî de jî em vê dibêjin. Yani heyf lê bê. Yani cara hinga hinek tavê ser nekat bê weyl filan kes. Yanî weka ku musîbetekî mezin hinga ku hate serê yekî, nexweşiyeke mirinekî mezin hate serê yekî, dibê weyla şita filan kes zav çawa çêbû. Yanî berketin, mana berketinê, mana ku mirov dimeyzîne bi çavê musîbetê li wî halê wî dimeyzîne, çavê zehmetiyeke mezin holê dimeyzîne mirov vê xeberdananekî dibêje. Ama di Qur'anê de ev bi mana cehennemê jî. Heyf li wî kesî bê, yazix bê ji wî kesî re. Her hal û karda musîbete ji wî kesî re. Musîbeteke mezin e. Evanê ku çi dikin? Evanê ku hîla di tîcareta xwe de dikin. Ha îca ew kes hinga ku vênakê dikin Ela yadhunnu ulaike ennehum meb'ûthûn Ma ev insanê hanêkê hinga xwe vê musîbeta hanêkê serê xwe re tînin hinga ku vê bela hanêkê serê xwe tînin hinga ku xwe musteheqê cehennemê dikin Hinga ku vê qanheqiya hal xwe dikin bi çavê çar quruş menfaeta dunyayê tefekur dikin û vê îşî dikin, berê xwe didine va tehlûkê hanêkê ma qey nayê bîra wa ku rojekî wê mirin, wê rojekî pey mirina xwe re dîsa sax bin û wê derkevine huzûra Xweda, qey ev tiştê hanêkê nayê bîra wa? Gerek were bîra ma. Gelê misilmana. Yani mirov çi bike hinga mo îşê xwe de mo rastî nekir, Aslında hinga ku evana ke li bîra mirov bê, mirov ê pêl firên bike, mirov ê ji xwe re bisekine, mirov ê ji wê zerarê vegerê, mirov ê tobe bike. Belê, wextê me xilas bû, em hatine dawiya bernama xwe, bi izna Xwedê, bernama pêşiya me de em ê li ser vê mesela hanêkê bidomînin gelî temaşevanê hêja, çunku ayeta me xilas nebû, behsa me wê dewam bike ve xusûsen ji bo meselekekî muhim e jî Em hêvî dikin ku temaşevanê me van meselê hanêkê bi heve girêdayî ne taqîb bikin. İnşallah Teala we ji me hemiya re xêr û menfaet bê. Heta em bernamekî de werine huzûra hevdû bimênin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.